ئەم کاتتان باش بینەرانی زوو. هەفتەی ڕابردوو لە چەند پارێزگایەکی باکووری کوردستان نووسینی پێشڕەوی بۆ پیادەیە بە زمانی کوردی لەسەر شەقامەکان سڕانەوە. نووسینەکان لەلایەن شارەوانەکانی دەم پارتیەوە بە زمانی کوردی و هەروە بە زمانی تورکی نووسرابوون. سەرەتا لەوانی باکووری کوردستان پاشان لە ئامەد و باتمان بە فەرمانی وەزیری ناوخۆی تورکیا نووسینە کوردیەکان سڕانەوە. دەم پارتی و هەندێک لایەنە سیاسیەکان دیکە لە دژی سڕینەوەی نووسینە کوردیەکە هات نەدەن. دواتر هەڵمەتی نووسینەوەی پێشەی بۆ پیادەیە لە پارێزگاکان دەستی پێکردەوە. لە کاتێکدا شارەوانەکانی دەم پارتی لە باکووری کوردستان ڕوبەڕووی کێشەیەکی دیکەش بوونەوە، ئەویش کێشەی قەرزدانەوەی قەیمەکانە کە لە خولی ڕابردووە هاتنە سەر شارەوانەکانی باکووری کوردستان. یەک لەو شارەوانی باتمانی باکووری کوردستانە. بۆ گفتوگۆی زیاتر لەسەر ئەم بابەتە و چەند تەوەریکی دیکە میوانداری خات و گوڵستان سونوک هاوسەرۆکی شارەوانی باتمان لەسەر لیستی دەم پارتی دەکەم. سەرەتا سڵاو خات و گوڵستان، زۆر بەخێراتی. دەم باش سپاس دەکەم. یەکەم پرسارم لەوە دەست پێ دەکەم، سڕێنەوەی نووسینی کوردی لە باتمان و لە شارەکانی دیکە ڕێکارێکی یاسایی بوو یاخود ڕێکارێکی سیاسی بوو لە دژی ئێوە؟ بله، ڕاستی بەریەک و ئەv نویسین ku melser rêyan nivîsandibû wek hişyariyên trafîkê bêriya ku ev werne ji birîn wekî we jî ji nêzik ve şopand di serî de li Mêrsînê wekî êrişên li ser govenda Kurdî li ser stranên Kurdî êriş hat dest pêkirin û ciwanên ku xwastin bi zimanê xwe govendê bigirin, xwastin ku bi şahiyê re werne bahev êriş ji wan hatin kirin û hatine binçavkirin, hin ji wan jî bi piranî ji wan jî hatinin girtin. Li bajarê me Êlihê jî Batmanê jî dayîkê ku sê keçên xwe bi heman hincetê hatine binçavkirin û sê keçê dayîkê hatinin girtin, niha girtînê ji dayîkê re jî 700 malê hatine dayîn. Her wiha li gelek deveran gelek bajaran dîser êriş berdewam kirin. Berdewamiya êrişê hemberî zimanê me jî bi jêbirina gotina pêşiya peya û hêdî bi van gotina berdewam kir. Yekemîn li Wanê dest pê kir, li Wanê ciyê ku hev şaredarên me li serê pêşî peya nivîsandibûn, êrişekî nijadperest hate kirin û li wê derê ev nivîs hate nivîsandin. Türkiye ya Türkiye ve ya Türka bimînin. Piştî wî dîsa li Amedê êriş li van nivîse hate kirin, li Mêrdînê hate kirin û li bajarê me Batmanê jî nîvê şevê saet li dora yekî hevalê me ji me re telefon kirin, ji me re wê neşandin gotin êriş li nivîsa me ya pêşî peya hatiye kirin. Li her deverê bajêr bi şev em dikarin bibêjin di çavdêriya polisan va hatin jêbirin, yani gelekî hemwalatiyê me gelekî Batmanya vî ji me re got dema me dîtî ev qas polis li derketine kolanan hev qas erebeyên polîsa heye me gotiye gelo çi dibe, gelo ev tiştekî hev qas talûke çi ye? Me rêniye ku tiştê ku ji wan re talûke ya kirin, tiştê ku ji xwe re talûke dibînin, xetere dibînin, ew her du gotinên bi Kurdî pêşî peya ye û hev qas operasyonekî mezin, hev qas em bêjin polîs, hev qas erebeyê wan tenê ji bo vê jêbirina vê nivîsê tenê li ber derê şaredariyê jênebir bûn. Em serê sibê hatin şaredariyê piştî ku em hatina vê derê carekî me dî îce hatin ew nivîsa ku li ber deriyê şaredariyê hatiye nivîsandin, êrişê wê kirin, xwastin wê jê bibin. Dema ku em çûn ji xwe çawa me dîtin revî reviyan ji ber derê şaredariyê û vî gotin talîmat ji me re hatiye. Me got gelo ev talîmat çi ye? Nivîsa ku ji me re hat di nivîsê da karayolları vî dibêje standartên nivîsên hişyariyên trafîkê heye. Me xal bi xal li van rêgezê wan rênîn, me xal bi xal li van nerî me got gelo çi dinivîse, standartê wan çinin? Me rênî ku standarta da ziman derbas nave. Navêje teqes bi vî zimanî were nivîsandin, an jî bi vî zimanî divê neyê nivîsandin, an jî işte li vê derê were nivîsandin, li vê tiştekî wîsanîne tenê standartê karayollariyê ev e ku mezin bûn û biçûkbûna nivîsê rengê wî
işte bala ajokaran bikşini anji bala wan belav bike standart evin lebele ev bir yar vek bir yar ka siyasiye evjiş berçiye cigo me peşi peyan diye likele kavi bir Türkiji haman mani me nivisan diye lebe aynı boyutevi aynı mezun bunu küçük ya ban tipa vek heaven lebele ya Kurdi hatta jebirim teni ya Türkiye maye yani ev jibi vusa xuyadık ku ev biryar ne biryareki makazagoniye ne biryareki ku bengahavi heve ev teni biryareke siyasiye şaredariye meraşandine awan cardı nivisan mecardı awan jebir mecardın nivisan gel ji bertekeki pır xurt danişandan goda em di kabul nakin yani ev der bajareki kurda wariye ji sedî not û pêncî wî Kurdî diaxive jiyana wî Kurdî ye ji bo ku şaredarî dikaribin xizmeteke wekhev bikin divê kê ji tew li kurê bijî divê bi zimanê wî xizmet were kirin em ji we şaredariyên dem partiyê me wextê hilbijartinê jî got me got em ê xizmeta pirzimanî biparêzin esas bigirin em ê hemî xizmetê xwe li gorî çanda wî bajarî bimeşînin kesekî ku Kurdî kesekî Kurdî zanibe Tirkî nizanbe dema ku hemû tiştê te bi Tirkî ve tini karî basa xizmeteke wekhev bikî yani ev jî tê çi wateyê te wek şaredarî peywîra xwe ya xizmetê bicîne haniye em jî me soz da ji gel ve me got hûn bi kîja zimanî bixwazin hûn çi bixwazin em ê bi hev re biryar bidin em ê bi hev re vê şaredariyê bi rêva bibin. بەڵێ ئێوە وەک سەرۆک شارەوانی باتمان دووبارە هەڵسان بە نووسینەوەی کوردیەکە لەسەر شەقامەکان لە ئێستا هیچ گرفتێ دروست بووە لەسەرەوە ینی نووسینەکە بە کوردی هەیە لە ئێستاە بەێ me Kurdî her derî me Kurdî cardin nivîsan niha ew nivîsê me li ciyê xwe ji xwe hemû xizmetê xwe rojane da jî têkiliyê xwe bi gel da jî em zimanê xwe dayîkê bi kar tînin. بەڵێ لە هەڵبژارنی شارەوانەکانی سیوێکی ئازاردا بەڕێستان لە سەدا 64.5 دەنگەکانتان هێنا وەکو کاندیدی دەم پارتی بەسەر کاندیدی ئاک پارتی و هودا پار سەرکەوتن کە ڕێژەیان لە سەدا 12 بۆ 15 هێنا بوو کاندیدەکانی ئەوان بە شێوەیەکی گشتی هەڵبژارنی شارەوانەکان لە باکووری کوردستان چۆن دەرباز بوو؟ Yani hilbijartinekî li vê derê derbas bû meriv nikare bêje ku hilbijartinekî ji rêzê bû tu carî jî me hilbijartinekî ji rêzê derbas nekir ji ber çi ji ber ku derfetên dewletê hemî li hemberî me tên bikar anîn hemû kar û xebatên me yî hilbijartinê ji aliyê pergalê va wek em bêjin illegal hatine xuya kirin hatine qedexe kirin gotinên me serdana me gel hemî xwastin asteng bikin li aliyê din jî her du partiyê din hemû derfetên dewletê yê heyî bi kar anîn hin deverên bajarê me hene ku ji 2016 heta niha ti carî ji me re nehatiye vekirin ji bo mîtînga ji bo meşa ji bo çalekiyên civakî ti carî ji me re nehatine vekirin lê belê divê hilbijartinê re dîsa ji wan re hatine vekirin dîsa di aliyê çapemeniyê de hem ji bo çapemeniya heremî hem ji bo çapemeniya Tirkiye giştî wek ambargokî tecrîtekî li ser me hebû me nikarbû li ser çapemeniyê propaganda xwe bikira me nikarbû xwe bida naskirin yani hemû xebatê me fîzîkî hatine meşandin yek bi yek me xwe giştan de gel û bûsa me xwe ji wan re dagotin ji aliyê dinê partiyên din wek AKP Hüdaparê jî hemû derfetên çapemeniyê jî bi kar anîn her kesî li her deverî reklama wan dikir û ji aliyekî de em ji nedîtî wî hatin dîtin wekî din dîsa li bajarê me şerekî taybet xistine dewrê û xwastin partiya me û gel bînin hemberî hev lê belê li gel van hemû dek û dolapan li gel hemû gefên ku li ser me dixwarin û hemû bêderfetiyê xwe jî dîsa bajarê me batman di nav heştê û yek bajarên Tirkiye da ya ku herî zêde Raistan ji sedî 64
û noxta pêncî û du Raştan bajarê me bû cardin gerê Kurd vî da xuya kirin çi dibe bira bibe em li gel partiya xwe ne em paradigmaya partiya xwe ya hevserokatiyê qebûl dikin ji bo me fermiyeta ku ew esas digirin ji bo me ne esas e ji bo me vê partî esas e. بەڵێ لە خولی پێشتر قەیوم لە شوێنی سەرۆک شارەوانی باتمان دانرابوو ئێوە لە سیاسەتی قەیوم لە باتمان لە خولی ڕابردووە چۆن هەڵدەسەنگێنن زیانەکانی سیاسەتی قەیوم لە شارەوانی باتمان چ بوو؟ Yani ew jî dizanin li bajarê me 2016 yekem car qeyûm hati tayin kirin û ev qeyûm tahrîbat ne pir mezin anî aliyê fîzîkî de tahrîbat ne pir mezin li bajarê me kirin şaredariyê me xistine bindeyna xebatkarên ku şaredariyê de bû ji şaredariyê hatine derxistin ew kesê ku nêzî wan in kesê ku ev şerê wanî taybet didine meşandin di şaredariyan da بجی کرن پشتی 2019 me veli wek salek jinema salekî şaredarî dîsa qeyûman şaredariyê me bi milyara xisna bin deyna îrom hatin şaredariya xwe ya Batmanê jî me dît 3 milyar û 54 milyon lîrayên deyine şaredariyê hebû dema ku em li bajar dinêrin ji 2020 heta niha jî ti xizmetekî ji bo bajar nehatiye kirin 2023 meha mijdarê da lehîkî li Batmanê rabû û ji ber ku xizmetên binêsaziyê li Batmanê nehatine kirin çar hemwelatiyên ne jiyana xwe ji destan yani em dikarin bêjin ev tenê de aliyê malî de aliyên peran da zirarekî tahribatekî qeyûman heye lêbelê dema ku em dinêrin jî di aliyê çand û zimanê Kurdî da bi awayekî ji holêrakirin yanî hewldanê wan ew bû bi polîtîkayên qeyûma çand û zimanê Kurdî ji holêrakin û Kurda bêbîr bihêlin bêkok bihêlin êrişekî wanî wisa tahribatekî wanî di aliyê çandê da jî zêde zêde hebû dîsa di nav xebatkarên şaredariyan da dîsa tahribatekî pir mezin hebû û kesê ku çand û zimanê xwe parast ve kesekî ku welatparîz ve yek kesekî di şaredariya da nehêştine yê ku nêzî wan in yê ku xizmên wan in wan kesa girtine şaredariyê û li vê derê girêdane maaşa dîsa îhaleya hemî dawin derdorê xwe yê ku girêdayî wan bûn dîsa van tahrîbatan kiribûn di aliyê îmara bajêr da cî ku dikaribin jê rantê bigirin cî ku dikaribin ji wê derê pereyan bigirin wan deveran dîsa vekiribûn îmarê û ne li gorî estetîka bajêr nehatibû îmar kirin yani vî awayî meriv dikare gelekî tahribatê wan di aliyê civakî de bîne ziman dîsa di aliyê jinê da hemû saziyên jinê hatibûn girtin û tê xebatekî ji bo jinê nehatbû kirin ji 2016 heta niha meriv li Batmanê dinêre tundiya li ser jinê her ku çûye zêde bûye her ku çûye zêde bûye ji ber ku dema ku jinekî tengav bû ve tundî dîtibe neçar mave ciyekî ku here serî lê bide derekî ku dikarve pirskirekî wan çareser bike nehiştine ji ber vê yekê jî întiharê jinê û kuştina jinê jî di bajarê me zêde bûye dîsa di aliyê ciwanan da tahribatna pir mezin hatine kirin îro li Batmanê emrê tiryakê hatiye heta deha yazda li her taxî meriv dikare bêje ku tiryak fuhuş zêde bûye ev jî dîsa di çavderiya wan da dibe yanî îro malbat giliyê zarokê xwe ji qereqolan radikin dibêjin zarokê me tiryakê dikişînin dikirin difiroşin tenê tên wek binçavkirinekî îfadegirtinê û dîsa wan serbest derdidin ev jî hinekî yani pêşîl ber tiryakê vedikin îro em diçine kîjan taxê di vî alî de gazin tên kirin yani ev hinekî jî xwastin civakê xira bikin xwastin civakê birizînin û ew jî baş dizanin ev pergala wanî heyî ev hişmendî ancak civakekî xirabûyî civakekî riziyayê heve
او عمر وان جی درجه جواکی پولیتیک جواکی اخلاقی کو همه و اب هشمندی وانی در مروباهی و خونه کار بده آوا کرن شبو کود کردن عمر خوشی زیاده بکم د عالیه جواکی دا گلکی تحریبات کرن هر تحریباتا کو ام لینا سکنجی براستی جی یا مالیه او یا ام وی پری بدن یا جی ام نادن لبلد عالیه تحریبات جواکی دا او ما پر پیدشینش بکو ام جاردن جواکی بینن استاوی و جواک پولیتیک و اخلاقی جی بدن آوا کرن آوا کشارداری جی کار خباتی خو مدست بکریه چند زمان حتی نی خباتن جواکی مدست بکریه و او جی بردوام بدن. بله او قرضانی که قویم هنایت سر شاروانی باتمان آیا او قرضانه لچیا خرج کرا و سرب کرا بو خدمت گزاری شارکه یا خود بو خوان خرجان کردو؟ او جبو خو خرج کردبون جبر کو نهاشی ام لباجر دنیرن دماکو بارانه کی دباره دیسا هر دوری باشر دبن آوی داد مینه حتی کو آب درد که حتی مالان به صدان لیرایان به هزاران لیرایان زرار همولاتی مدبن جبر کو آوان نه پاخشت که به هندریوان یعنی کو اف پره همیش باجر هاتوانه خرج کرن و ایرو تب پرسکره که باجر متنوا و بری ایرو ام دچن کی جان کولانه ام دسته خود داویشن کی جان قاده او قاد خرابوی درد که او قاد پرسکره درد که ده دسته مداد مینه جبر وی که جمرم نکاره بیجه کو اوان حق قاس طالانا کو کریه نجبو باجر تنی جبو خاکرنه. بله من هر با لو سونگیشو بپرسم لا ئێستاە پرس و کێشە گرنگەکانی شاری باتمان چین کە دەبێت چارەسەریان بۆ بکرێت یعنی چارەسەریە باتمانێ me pirsgirêkan hemî tespîtê wê kiriye meclisa me şaredariyê xebatkarê me li ser pirsgirêkên bajêr xebatekî wan heye divê serî da xebatên binêsazî û avahîsaziyê li Batmanê wernekirin bajarê me lehiyeka din ranake ya de jî rewşa Batmanê ya aborî li ber çave dîsa wek şaredariyê yanî ji bo ku em vê bêkariyê ji holê rakin an jî em dikaribin hinekî ji vê xizaniyê re bibîne derman me li hinekî li deverên bajêr wek lokantayên xwaringehên gel vekirin ev hinekî kesên ku nikaribe li mala xwe xwarin çeke an jî li derva xwarin pir biha ye av dahî pir biha ye yê ku nikaribe li man deverên biha pêdiviyê xwe pêk bîne wek şaredariyê bi bihayekî pir erzan me xistiye xizmeta gel dîsa bi vî girêdayî ji bo ku jin de hemberî pirsgirêkê xwe bêçar çare nemînin dikarin pirsgirêkê xwe awayekî hêsanî û bi zimanê xwe dayîkê dikarin xwe îfade bikin dîsa li bajarê me em ê saziyê xwe yê jinê me dest bi xebatî wikiriye di demeke pir nêzik de dîsa em ê vekin yanî wisa me pirsgirêkan hemî tespît kiriye em civînê xwe bi gel re jî bi taxan re jî dikin tiştê ku me nedîtiye gel ji me çêtir dibîne dîsa pêdiviyên taxa çi ne pêdiviyên kolana çi ne em bi gel re tên ba hev ew dibêjin ew pêşniyar dikin em ji wek şaredariyê vê xizmetê pêk dînin. لە ڕووی کللتوری و زمانی کوردیەوە شارەوانی باتمان چ پرۆژێکی هەیە لە ئێستا کە ئیشی لەستا بله وەکی ون dizanin li Tirkiye wek genelgeyekî tasarrufê hate îlan kirin deverekî standin kirêkirin ava kirin xebatê çand û hunerê û gelekî xebatên şaredariya bi vê genelgê hatine astengirin rastî xwastin ku gel û şaredariyê wan bînin hemberî hev lê belê dîsa jî em şaredariya Batmanê me dest bi xebatê xwe çandê kiriye bi xebatê zaroka kiriye li parka em bi zarokan re tên ba hev em çîrokê Kurdî bi hev re dibêjin dixwînin û her heftê li parkekî em dîwana dengbêja datînin îro jî roja dengbêjiyê ye îro jî li parkeka me navendê ya parka Yılmaz Güneyî dîsa wê dîwana dengbêja weredayîn wê em dengbêjiyê
به هفرا بکن او آلیه دن دا آلیه شانوی دا دیسا خباته ما بردوامن یعنی اوان چقاس خواسته بکو چندو زمان کردیش حالی را بجی امجش بکو اف زمان هر و هر بجی چاندا کردی هر و هر بجی و مزنتر بجی وقت شارداری چی بکه بسر ملیمه ام دکن و امی بکنش بەڵێ بەشداری ژن لە کایی سیاسی و ڕێکخراوەدەرنەکانە لە چه ئاستێکایە یاخود لە ناو ناوەندەکانی دەم پارتی بله وکی ونجی دزانن راستی ام وک دم پارتی جی کم نشوپیه که و ساتین کو ما رنگ سیاست ترکیه گو هرتیه جبر کو حتی کو پارتین کردان نهاتنا آوا کرن حتی جنین کرد نکتنا سیاست مرد کاره بجی سیاست ترکیه تنه میربو و هشمندیه که میرانه بو درکه کو سیاست اوی میرانه بفکره هر در میر و مرد نکاره بجی کو او سیاست پرسکره که انجباک جی چاره سر بکه و پرسکریکن جواب که جی چارەسەریە زێدەتر و کورتر بکە لێ بەلێ پشتی کو کەمنەشۆپیە سیاسەتا me کەتا nav siyasete ev reng hate guhertin îro jî wek Dem Partî di hemû şaredariyan da me wek nûnertiya wekhev yanî meclisê me îro sî kes ve pazde jî jin pazde jî میر و هفسروک یک جن یک میر دیسا آلیگرین هفسروکان دیسا یک جن یک میر یعنی پارتیا مداد شارداری مداد و هر وها رهبرین ناوچو باجار اندازی دیسا نونرتیا و کف اساس دگرن افجی مدید چقاس کوجن د سیاست دا د استا بیریاردایی دا خورت بن و زیده بن هفقاس پرسکریک زو چاره سرد بن هفقاس پرسکریکن جواکه نامینم ایرو لباتمانه جی ام وک دم پارتی مجلسی دا 35 kesin نیوی جن نیوی میر امتکارن بی بیجن باتمانه هجمارا اندامین مجلس یه جن جی میر جی زیده ترن بله چەند ڕۆژێک کە دەبینین شارەوانەکان و تا قەرزی شارەوانەکان لە تورکیا ڕۆژەوی تورکایە و لەلایەن بەپرسانی تورکیا بازەکرێ شارەوانی باتمان پێویستی بە قەرز هەیە لە دەوڵەتەوە لە ناوەندی سێگێکاوە یاخود دەبێ ئەو قەرزانی قەیمەکانیش بداتەوە یعنی دەینی شارەداریە مەژی هەنێ وەک سێگێکی وەک vergiye دەینی شارەداریە مەژ هەنێ لێبەلێ ئەv دەین نەدەینێ مەبخوانە لێ vergi dairesi ve meha çuyi meha tirmeheda notu neh milyon yani not neh trilyon ve pereberi neziki 100 milyoni ji periku ji navendê ji merate ji pereyî hate birin ev deyn ne deyneme bu deyne ku kayyuman kiribû lêbelê bi biryareke siyasî bi biryareke navendî ev pere ji hesabê me hate birin hey pere nekete hesabê şaredariyê wisa rast rast ew pere çû gef jî li me têne xwarin ku wê ev deyn ji şaredariyan werne standin lê em wek şaredariyên partiya demê nebêçarin ew pere ji me bibirin jî em ê teqes alternatîvê xwe jî bibînin ji bo ku em hemû pirsgirêkên xwe yî bajêr sererast bikin ji bo ku em dikarin 5 sala da bajarekî bê pirsgirêk bidine hevalê xwe. Destxweş Xato Gulistan Sonik hawserokî şarewanî batman spas bo beşdarî. Spas xweş dem baş. Bînerî Zoom hatine kotayî guftûgoyên careman her şad bin.